Li Tirkiye piştî yekê Hezîranê bergiriyên ser Covid-19 hatibû rakirin. Ji vê demê heta niha li Tirkiye her roj xetereya Covid-19 zêde dibe. Di nav hemû şarên Tirkiye de Enkere û Stenbol jî herî zêde derdkevin pêş. Rayedarên Tirkiye radigihînin ku êdî nexweşxane ji bo nesaxên Covid-19 têr nake. Ji aliyê Wezareta Tendurustiya Tirkiye ve her roj bilançoya Covid-19 tê ragihandin. Lê ev reqemên wezaretê baweriyekî nade sergel. Rêxistinên tendurustiyê jî van reqemên wezaretê kêm dibînin. Covid-19 karvidesên Türkiye'de derbarê daneyên Covid-19 de rastiyan eşkere nakin. Pêşî gotin Covid-19 de yanzê adarê de li Türkiye cara yekê hatiye dîtin. Lê ew rast nabêjin. Berê wî jî li Türkiye hebû. Îro em dibînin ku gelek pêzanînên nexweş û miriyên ku ji ber Covid-19 pêk tên vedişêrin. Li çardehê mijdarê da li gorî reqemên Wezareta Tendurustiyê li tevahiya Tirkiye di rojekê de 92 kes mirî hatiye diyarkirin. Lê serokê Şaredariya Stenbolê Ekrem İmamoğlu di heman rojê da ragihand ku bestenê li goristana Stenbolê da 364 kes ji Covid-19 miriye û hatiye binaxkirin. Bijîşkvan jî vê yekê wiha diyar dikin. Şu anda toplum sağlığı dediğimiz şeyi Karê dewletê ew e ku bergiriyên pandemiyê bigirin. Lê dewletê dest ji bergiriyan berdaye û barên xwe daniye ser milî gel. Dibêje masik mecbûrî ye, lê rêkek din nîşan nade. An jî alîkariyê ji gerre nake. Ana em dibînin ku rayedaran karên xwe jî daniye ser milên gel û dibêjin herin xwe biparêzin. Di aliyê din jî gelek tiştan ji gel vedişêrin. Ev yek jî tenduristiyê deyxe xeterê. Li ber van geşedanan gelên Tirkiye jî gelek bifikarin. Ew dibêjin em ne pêşiya xwe dibînin, ne jî ji tirsa Covid-19 rizgar dibin. Etkiledi. Herkese tedirginlik ve korku sardı. Ev nexweşî serê me hemûyan geşkir. Em him bi tirs û him jî bi fîkarin. Dibistan ve bûn xwendevan diçin dibistanê. Dîsa herkes diçe kar. Bi van şêwazan girsê tenê bahev û nexweşiyê belav dikin. Ev jî bo me xeterî ye. Li ber zêdebûna nexweşiya Covid-19 li Tirkiye derketina kolanan ji bo kesên ku temenê wan 65 salî boriye hate qedexekirin. Dibe ku rojên pêşiya me da hin bergiriyên din jî li Tirkiye bê girtin. Eyüp Demir, Dengê Amerîka, Enkere.